Me gilî kir 10 sal, 3 sal ne, 4 sal ne em gilî dikin yewmê ey serî komînê ka hate dibê her nîzamî ne em ji komînê de xelk nîzamî çê dikin. Dibin dare me ne tevdem hişt, me ne peyede hişt, me ne kanton hiştî, me ne beledî hiştî. Heya min zeman têne cem me dîsa têne wê werin kom bin em millet jinan û xaletê ji wan re kom kine em kê ji we re avê çêkine û darê kes li me venagerê. Me 100 xetrî çûyê gilî kirî, 1000 xetrî gilî kirî, ava me tune ku av tê jî. Av nagê me, me gilî kirî salê çûyîn de reîsê ew ê beledî xwe hatine nihêrîne ê şîrket miya. Hatiyê nihêriye ê wela avê dexte cem wan nakê ê qey avê dext nakê. Em çî dîrê avê heft kat kirine. Mal hêşa ê xizana nikane ratibê xwe 60 hezar e 60 hezarî kê avê bikire kê mesrûfî malê tî kê ye. Ne merhê me şixul ne beradê me şixul tişta me xawiyê. Em miracaeyê belediyê dikin. Kerîzê dixwazin, kerîz dibe ku em kuhatan çê dikin, me emelê xwe dibin teslîme wan dikin, dest me digirin û çe dikine, çe ku de çe dikin nizanim. Divê here kîja dor hate we em ê wan ji we re çêkin. Va dorê me bû heft sal negihîşte me. Av çar jan rokê ji me re avê berdidine. Çar jan roke mîtina me kerebe tine me mîtwer vê xistiye mazotê ku em serif dikin bînê ku em avê ji xwe re perond kirine. Cîne hene av xetê ave li wir neçêkirî cîne jî av nagêkin. Ew jî netîce ino av heder dibe. Hinek însanê me bi mesûlî gelek ji gel bi mesûlî nêzikî wê avê nabin. Ew ser wê hanê esasî ê ji bo ciyanê însên e. Di wir de ew projeyê wana xeberê min cihê û gişkiyan jî no kete munaqesê. Munazema ke ew ê hanê sazî mirovî wana gotin em ev çi vê mişkilê çareser bikine û em kirine munaqesê me bi xwe jî ser munaqese wana jî îmze kir û gerek heyanî ji bo çima heyanî niha hîn nefis nekirine ez wê nizanim. Bes lê hemanê ez zanim munaqeskirina munaqesê gerek wê proje projeyê xwe bi sere bikin û wan wê haretê ji wê pirsgirêkê û pirsgirêka bata çareserkirin. Serf sihî hîsal jor 10,000 mîtro ra bi wa îmkaniyatê xwe hane zeyf me meşandine. Û me xetê hane datînin jî em dibêjin kevirî me danî gerek emrî xwe ne kemî 50 salî bê. Yanî em niha serf sihî çêdikine meşrûê me xebatkar ez soz didim û gor mihendisê hane ez bi wan re rûşî gor projeyê hatî danîn vê 50 salî vê xizmetê vî bajarî kî.